Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Musulmanê hêja ehlê tewhîdê rêz û silav we bin. Xwedê Teala xêra we hemiya mezin kitin û Xwedê Teala gunehên me geliyê tu jê bitin û deyî bavê me û kes û karên me. Hemed boyî Xwedayê bin ewêt em dayîn busurman, dînekî paqij û bijîn, ser tewhîdê ku em Xwedê binyasîn, pêxemberêt Xwedê binyasîn, melaîketêt Xwedê binyasîn, roja qiyametê binyasîn, qeza û qedera Xwedê binyasîn, kîtabêt Xwedê binyasîn. Hemed boyî Xwedayê ew Xwedayê em şehidiyeyê didîn, eşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah, nivêja bikîn, roja bigirîn, zikatê bidîn, hecê bikîn. Ev exlaqiyat û ev teamula me û ev serederiya me ya rojane digel me û digel ehlê me û cîranêt me û kes û karêt me û bisurmana û xeyrî bisurmana û mirova û heta heta heywana meselen. Ev jî hemî fedlê tewhîdê ye. Tewhîd çi tişt e? Ehemmiyet û tewhîd Girîngiya tewhîdê fî heyatîl muslim di heyata mirovê bisurman de. Bisurmanê têja, an guhdarê têja, bînerê têja ew ê me dibînin. Tewhîd ev e ku tu Xwedê binyasî. Tewhîd ev e tu Xwedê binyasî. Tu hez ji Xwedê Teala bikî. Tu guhdar bî bo awamirê Xwedê û pêxemberê Xwedê. Û ji pêxemberê Xwedê pê axir zeman ku pêxember Muhammed e sallallahu aleyhi ve sellem e. Îslam ev e ku xwe teslîmê emrê Xwedê bikî. Ew emrê Xwedê Teala daye me. Xwedê Teala pêxemberê difirê kirin. Hiza 124 hezar pêxember. 124 hezar pêxember her ji ber tewhîdê. Xwedê kitabet înayî nexarê ji ber tewhîdê. Xwedê cîhada ferz kirî ji ber tewhîdê. Xwedê erd û esman û ev mexlûqatê dayîn ji ber tewhîdê. Wa ma xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun. Ey liyuwahhidûnî. Min e cin û însan neçêkirîne ille ber îbadetê min bi tinik û perestina min bikin. Îden girîngiya tewhîdê geleka mezin e. Allah Teala dibêje wa ma arselna min qablike min rasûlin illa nuhî ileyhi ennehu la ilahe illa ene fe'budûn. Nîne pêxemberek me berî te firê kiribitin ya pêxember. Wa ma arselna min qablike min rasûlin illa me wehya bûyîne xarê ku wî çi xwedawend nînin îlahê heq ev tinê me ku perestina min bê nekirin bê te kirinê. Û Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotî, gote Muadê kurê Cebelî, me'na tewhîd ev e, la ilahe illallah e. Gotî, Etedrî ma hequllahi alel îbad û hequl îbadî alallah. Heqê Xwedê çi ye ser ebda? Xwedê heqekî ser me heye belê e. Xwedê heqek û mafekê ser me heye. Û Xwedê û heqê me li çi ye li nik Xwedê? Taban me çi heq nînin bes Xwedê Teala gotiye heq li nik xwe heke me çi nîne. Gotî Heqê me çi ye li nik Xwedê Teala? Îna Meazî gotî, Allah we Resûlu a'lem, Xwedê û Pêxember çêtir dizanin. Qale, En ye'budûhu we la yuşrikû bihi şey'en. Ew îbadetê Xwedê bi tenê bikin, ev e heqê Xwedê ye ser me, mirova hemî ya. Ew îbadetê Xwedê Teala bi tenê bikin, çi şirîka bi çi tişta bi Xwedê çênekin. Yanî keseke neyîne miqabilê Xwedê. Heş keseke nekî wekî tu heş Xwedê dikî, heş Xwedê û Pêxemberî. Guhdariya keseke nekî di bêemriya Xwedê Teala de. Ev e. Û heqê me li Xwedê Teala, ew kesên şirkê bo Xwedê Teala çênekitin, Xwedê wî ezab neditin. Bibite behiştê. Û Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextî Muadê kurê Cebelî firê kiriye Yemenê, Yemen qama wê veya Siûdî ye. Got inneke teqdemu ala qewmin min ehlil kitabî, di çiye nikî qewmekî ehlil kitab in, yanî fila li wê rê hebûn, cihî hebûn. Bi îtîbar hingî heta hingî cihî û fila ser dînê xwe diriz bîn. Ema piştî hatina pêxemberê me xilas ew jî lazim e bisurman bin. Wekî Îsa aleyhîsselam mizgînî daye wan, got dê pêxemberek ketin piştî min navî Ehmed e, li dîf herin. Çike ev e îslam e. Mesîhiyê dirist digavê bisurman bitin. Weke bisurman bî, çi jê kêm nabitin, dê pitir xêra wî mezin bitin. Wekî gotî yu'tîkellahu ecreke merreteyn. Du xêr digihinê. Xêra dînê berê hingê ku şerîetê berê hingê ku îslam e, dînê Îsa yê dirist û dînê Muhammed pêxember pê hatî aleyhîsselam ku birayê Îsa aleyhîsselam tewhîdê de. Du xêr digihinê. Gotî tu dê çiyanik qewmekî felyekun ewwelu Felyekun ewwele ma ted'ûhum ileyhi yanî ted'ûhum ila en yuwehhidullahe teala. Ewil tiştê tu bêje qewmî ew tewhîda Xwedê bikin, Xwedê biniyasîn. Heke Xwedê niyasîn, şînika bêje wan e, Xwedê pênc nivêjê ser we ferz kirin şev û roja de. Piştî hingê bêje rojî, zikat, hec şinî têt. Yanî teselsil hêdî hêdî têtin. Îden xwişk û birat ezîz, Rebbil Alemîn Hemî pêxemberê difirikîn da berê qewmê dixwe bidine Xwedê Teala. Berê wan şeytanî û ji taxûtî bête parastinê. Allah Teala çi dibêjin? Ve leqed be'esna fî kullî ummetin resûlen en i'budullahe ve citenibut taxût. Ev ye. Yanî Xwedê Teala wekî Îmamê Se'dî dibêjin, Yuxbirullahu Teala enne huccetehu qamet ala cemî'il umemî ve ennehu ma min ummetin muteqeddimeh ew muteexxîre illa ve be'esallahu fîha resûlen ve kellemehum. Ve kulluhum muttefîqûne ala da'wetin wahidetin ve dînin wahid ve dînin wahidin ve huve îbadetullahi wahdehu la şerîke lehu. Ve kâle azze ve celle yanî Xwedê Teala dibêjin hemî ummet bo hemî ummeta pêxemberê firê kirin û hemî pêxember cik peyva tewhîdê û la îlahe illallah hatine firê kirinê. A mexsed bi ev ye. Xwedê Teala dibêje Qul tealew etlu ma harrama rabbukum aleykum ella tuşrîku bihi şey'en. Werin hîn hemî gelê ehl kitaba û alemê em hemî ser dînekî peya bîn û kom vebîn û xir vebîn em çi şirkê bi çi tişta bo Xwedê çênekî. Kesekê neket meqamê Xwedê de. Xusûsiyat û taybetmendiyê Xwedê nediye kesekê. Yê kesê jî nediye Xwedê haşa lillah. Îbadetê Xwedê bi tinê bikin. Û marûf e. Yekemîn pisyarê ji mirovî têne kirinê di qebrê mirovî de, ma men rabbuk, ma dînuk, men nebîyuk. Rebbê te kî ye? Pêxemberê te kî ye? Dînê te çi ye? Misilmanê dirêz dibêjit Allahu Rabbî wel Îslamu dînî we Muhammedun sallallahu aleyhi we selleme nebîyî. Ev e. Heke wez kir, Gotî dengek carek du sê, piştî sêyê Xwedê Teala dibêjtin, Ebdên pêlên rast got, Bûyî qebrî bi rayexin ji cil û bergêt biheştê, ji nivînêt biheştê, xweşiyêt biheştê. Kulekek, pencerkek dê ji biheştê êtin qebrê wî de. Bêhna biheştê dê te wêrê de. Qebrê wî dê hin berfireh bitin, temetî dîtina çavê wî. Ka çend çavêt wî xweş in bo wî bi dîtina dinyayê dê hin berfireh bitin. Dê nêvê tu rabit qiyamete. Wî ha ji bayê felekê nîne di qebrî de. Sedsal û milyon sal nik wî sewa nîne. Ev hemî berhemê tewhîdê ye. La îlahe îllallah. Men rabbuk, ma dînuk, men nebîyuk. Sê pisyar ji qebrî. Îzen xwişk û birat ezîz, fedaîl we semerat tewhîd, fêqî û ber û berhemê tewhîd ev ye, El emn wel eman fî dunya wel axire. Mirov dikeve êmnahî û tenahiyê de li dinya û axiretê. Ew kes ehlê tewhîdê bitin, dilê wî mirtah e, singî wî berfireh e. Her wec ku dinya xir ya wî, axiretê jî mirovekê serferazê serbilind e. Allah Teala çi dibêjtin? Ellezîne amenû ve lem yelbîsû îmanehum bi zulmin ulaîke lehumul emnu ve hum muhtedûn. Ev ê îman înayn û kirasê zulmê, zulm li virê behsî şirkî ye, nekiriye ber xwe, yanî ne muşrîk in û ser îslamê mirîn, ew ê êmnahiyê û xweşiyê de li dinya û axiretê de dê jîn. Yanî ew ê ser rêka rast, ala siratillahil musteqîm. Xala duyê, Et-tewhîdu şertun hamun min şurûtin nesrî we't-temkîn. Tewhîd, Xwedêperestin, êkê ji wan mercêt gelekêt giring e ku însan pê bi ser kevit li dinya û qiyametê, taybetê dinyayê de. Allah Teala çi dibêjtin? We'adallahu ellezîne amenû minkum we amilus-salîhati leyestexlifennehum fil ardî kema istexlefe ellezîne min qeblihim. Xwedê we'dê day bo ehlê îmanê, îman bi Xwedê û pêxemberê Xwedê û wan tişta bînitin, ew ê digotî îmanê pê bîne û emelê salih bikitin. Îman û emelê salih pêk ve girê dayîne. Her du pêk ve ve. Wextê tu îmanê tînî lazim e te emelê salih ji hev bitin. Dê wekî te xelîfe tu erdî de. Ka çawa berî we hîn xelkê dî jî kiriye xelîfe, yanî hîn dê bine Xwedanê tu erdî. Weleyumekkinenne lehum dînehum ellezî irtedâ lehum. Ew dînê Xwedê Teala bi wan razî ku Îslam e dê bi wan temkîn kitin erdê, dê belave kitin. Rihê wan dê dinyayê de di axê de çine xarê. Weleyubeddilennehum min ba'dî xewfihim emnen. Piştî wê tirsê û nexweşiyê Xwedê Teala dê bi wan bedel vekite bi xêr û xweşiyê û singberfirehiyê û reheta dinyayê û axiretê. Ye'budûnenî lâ yuşrikûne bî şey'a. Ew îbadetê min bi tenê bikin, çi şirîka bi çi tişta bo min çênekin. Ve men kefere ba'de zâlike feulâike humul fâsiqûn. Ew kesê kufriyê bigirtin piştî tewhîda Xwedê, ew mirovekê fasiq e ji emrê Xwedê derketî. Xala siyê, Et-tewhîdu huwe ewwelu we ew we ewhemu şertin fî qubûlil emelî. Yanî huwe ewwelu we ehemu şertin fî qubûlil emelî. Tewhîd yekemîn û giringtirîn tişt e ku emelê mirovî bête qebîlkirinê. Tewhîd. Sekî. Qul innema ene beşerun mîslukum yuha ileyye ennema ilahukum ilahukum ilahun wahidun. Tu ey pêxember bêje wan ez beşer im wekî we. Îbadetê min nayê te kirin. Ez ji ebdê Xwedê me ez îbadetê Xwedê dikim. Ez ji beşer im wekî we. Bes wehî bo min tê dixarê. Femen kane yercu liqa. Liqa'a Rabbihi felye'mel amelen salihan ve la yuşrik bi'ibadeti Rabbihi eheda. Her kesekê pêxweş bitin, bi riyekê geş û bi navçavêt xweş û serê wî bilind bigehite liqa'a Rabbil Alemînî û çavpêkeftina Xwedê bila çi şirîka bi çi tişta bo Xwedê çi nekitin. Ne şirka mezin û ne ya biçîk û ne ya hêr ve ne ya wê ve. Tewhîdeka diriz bitin. Ev ye. Û di hedîsê Qudusî de hatiye Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem behsî rîmetiyê dikitin. Bij Xwedê Teala gotî Qala Allahu tebareke ve teala ene egne şuraka yanî şirkî ez hemî şirkê û muşrika yê zengîn û bê minet im. Min minet ne bi wan heye ne bi şirka wan heye. Men amile amelen eşrake fîhî fîhî me'ye gayrî Terektuhu ve şirkehu. Her keseke emelekî, karekî bikitin. Xeyrî min kite şîrîk tê de. Yanî te karek kir ne bo Xwedê, te an te bo Xwedê kir bes te yekê dî jî ji ber şexsekê dî jî kir. Nivêjek te bo Xwedê kir bes te viya mirovek jî bibînit û medhê te bikitin. Te ne bo Xwedê kir. Hingî got ez dê wî şîrka wî hêlim. Bila biçitin. Min nevêtin. Ya çerê, Yuthabbitullahu el-abde fî qebrihi bit-tewhîd. Xwedê Teala dê mirovî ragiritin di qebrî de. Dê sebatê de tê. Ezmanê wî dê ragirtin ser cabdana Munker û Nekîr du meleketin wextê pirsiyarê ji mirovî dikin di qebrî de. Allah Teala çi dibêjtin? Yuthabbitullahu ellezîne amenû bil qewli thabiti fil hayati dunya ve fil axire. Xwedê Teala dê ehlê îmanê, sebatê û îstîqamê û ezmanxweşiyê di tewana dê şên pirsiyarê xwe cab bidin. Ev ye. Ulemayê Musulmanan dibêjin, هذه الآية باتفاق أئمة وعلماء التفسير في عذاب القبر والمراد بالتثبيت عند السؤال في القبر حقيقة قال ابن عباس بالقول الثابت شهادة أن لا إله إلا الله في الحياة الدنيا لكي لا يرجع عنها وفي الآخرة يعني في القبر إذا سئل عنها يعني دنیا jî de Xwedê sebatê dide wana û Ibn Abbasî gotî di qebrê jî de dîsa va lê bi diristayî caba xwe din. Ev e mexsed. Ve yudillullahu zalimîn Xwedê Teala berê zalima ku muşrika dê ji vê peyva henê la ilahe illallah dê wergêretin. Çimkî ne ehlê hindê ne. Wextê tu ehlê hindê nebî, te xwe neşkandibitin bo la îlahe îllallah, te wextê xwe pê ve neborandibitin, te îman pê neynabitin, Xwedê vê keremê digel te nagitin. Xala 50, Tewhîdullahî Teala min e'zemî esbabîl fewzî bi şefaetîn Nebîyî sallallahu aleyhi ve selleme. Meztirîn caîze û xelat bi destê Pêxemberê Xwedê û şefaeta wî, berevaniya wî ehlê tewhîdê ye. Ebu Hureyre radıyallahu anhu dibêjtin, Qultu ya Resulallahi men es'edun nasi bi şefaetike yewmel qiyame. Ya Pêxemberê Xwedê, keyfxweştirîn mirov kî ke bi şefaeta te roja qiyametê. Yani tu berevaniyê jê bikî û şefaet û mehdera te jê bigiritin. Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme, Leqed zanentu ya Eba Hureyrete en la yes'elenî an hâzel hadîsi ehedun evvele mink. Lima ra'eytuke min hirsike alel hedîsî ya Eba Hureyre. Bi Xwedê min ew hizre hebû. Yekemîn kesê pisyara vê hedîsê ji min bikitin dê her tu bî. Çikî tu mirovekî herîs bûyî ser hedîsê pêxemberî. Ev ji vê hedîsê jî diyar dibitin ku Ebû Hureyre mirovekî rastgo bûye di hedîsê xwe de. Û gelek muştaqê hedîsê pêxemberî bû. Bû dîwana pêxemberî bû, axiftinê pêxemberî bûn sallallahu aleyhi ve sellem. Xwedê Teala jê razî bitin. Gotî, Es'edun nasi bi şefaeti yewmel qiyameti men qale la ilahe illallahu xalisan min qelbihi ew min nefsihi. Rewahu'l Buxarî. Yanî ew kesê dirisayî bêje la ilahe illallah ji nîva dilê wî an nefsa wî derkevetin bo Xwedê. Lê Ebû Hureyre sekê heta hindê mezbît bû şik bûyî çêbî kanê gotî min qelbihi ew nefsihi. Taban her du mena wê êk e. Bes da hedîth bi diristayî gehte me. Xelela ji Ebû Hureyre çêbî ka pêxemberî gotiye min qelbihî ew min nefsihî. Her du bo me yê înayî. An dilê wî an nefsa wî. Her du ji êk in mena wê. Yanî ji qalibê însanî û niyeta însanî derkevetin bêjit la îlahe îllallah. Xala dumayî kê em behs bikîn ku ya şeşê Bittewhîdî yegfirullahu zunûbe we yukeffiru seyyiat. Tewhîdê La ilahe illallah, guneh têne jê birinê û mes'ekirinê û nehêlanê. Xwedê Teala di hedîsa Qudisî de ku Enesê kurê Malîk radiyallahu anhu dibêje Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme, Qal Allahu Xwedê Teala gotî, Ya ibne Adem inneke lew eteytenî bi qurabil ardi xetaya thumme leqîtenî la tuşrîku bî şey'a leeteytuke bi qurabiha mexfire. Wextê roja qiyamete ey kurê Adem tu tijî guneha bînî yani tijî zikê dinyayê tu guneha bikî şertekî Tu bê û te çi şirîk bo min çênekiribitin ez dê bo te hemî ajê bim. Allahu Ekber. Ne mana wê guneha bikin. Bes mana wê Xwedê Teala gelekî bi rehm e. A meqsed pê ev e. Û mana wê ev e tewhîd e. Tewhîd. Guneha çi xwe li ber tewhîdê nagire dê guneha ji meshekî tun û pîçkî tun nahêlitin. Ev e mana wê wekî Ibn Recebî rahimehullah dibêjitin men caa ma'a tewhîdî bi qurabil ardî ve huwe mil'uha ew ma yuqaribu mil'uha xataya leqîhî leqiyehu Allahu bi qurabiha mexfireten. Ev e jî dîf meşîeta Xwedê ye dibêjitin. Lakin hâzâ ma'a meşîetillâhi azze ve celle fe in şâ'a gafara lehu ve in şâ'a exezehu bi zenbihi. Yanî wextê te la îlahe illallah îna û te tijî zikê erdê gunehe bin, Xwedê Teala bi keyfa xwe ye, bi meşîeta xwe ye. Divê dê te efî kitin, divê tin dê te bi wan guneha sojitin, bes tu di her çiye biheştê ji ber ku te la îlahe illallah gotî, te îmana pê heyî. Xala dom hekî û heftê eve ye, Min ecelli ve e'zemi semerati tewhîd en Allah azze ve celle cealehu şertan fî duxulil cenne. Ji wan tiştê gelekê mezin û qedr û qîmet li nik Xwedê Teala kiriye, eger e ku mirov pê biçite biheştê, tewhîd e. Xwedê Teala çi dibêjitin? Ve mani'en minel xulûdî fînnar. Bi te mane û rêgir ku mirov neçite cehennemê. Innehu men yuşrik billahi feqed harramallahu aleyhil cenne. Ew kesê şirkê bi Xwedê Teala çikit Xwedê heram kiriye. Ebeden naçite biheştî. We me'wâhun nar, diçite cehenemê cihê wî. We mâ lizzâlimîne min ensar, Xwedê Teala gotî, mirovê zalim li vêrê behsê muşrika ye, çi ensar dîn kes wan bi ser nayexetin, piştevaniyê nakitin, wan nabite biheştê, ji cehenemê xilas nakitin. Kanê hizba te, kanê hevalê te, kanê hogirê te, kanê eşîra te, kanê mulkê te, kanê eskerê te, kesekî mifa jê nedît, an jî kesekî dîfa jê nekir. Çimkî ne mirovekî misilman bû. Ev e mana wê. Lewma hedîsekê ku Abdullahê kurê Mes'ûdî radiyallahu anhu dibêje Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme Men mate la yuşriku billahi şey'en dexelel cenne Her kesekê bimiritin çi şirîk bo Xwedê Teala çê nekiribin dê çite biheştê. Ve men mate yuşriku billahi şey'en dexelen nar Her kesekê bimiritin ser şirkê dê çite agirê cehenemê de Xwedê me parêzitin. Ev e rîwayeta Îmamê Buxarî ye. Îzen şehadedan ev e Eşhedû en la îlahe îllallah û enne Muhammeden Resûlullah her du pey ve girêdayî ne. Tu li dîf menhec û rêk û rêbaza Xwedê Pêxemberî biçî sallallahu aleyhi ve sellem e û li dîf rêk û rêbaz û têgihiştina sehabîyê Pêxemberî ji selefê salih, sehabîye, tabiîye, tabiî tabi, îmamê mezin wekî Îmamê Şafiî, Îmam Ebû Henîfey, Îmam Malikî, Îmamê Ebû Henîfey û Îmamê Malik û Şafiî û Ehmed bin Henbel û Îmamê Ewzaî û xeyrî wan rehmeta Xwedê li hemiyan bitin. Hîvya me ji Xwedê Teala we gunehê me bixefirîntin, me ser tewhîdê bimrîntin, me ser tewhîdê rakite ve, me digel ehlê tewhîdê bibite behiştê û Xwedê Teala em daîm bisurman me bimrînt bisurman ser miletê Îslamê û bi şefaeta Pêxemberê xwe şad bîn Sallallahu ala nebîna Muhammed Xwedê xêra mezin kitin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.